Niştecihên Bakur û Rojhilatê Sûriyê meha Remezanê bi bilindbûna nirxê kel û pelan pêşwazî kirin. Got ev yek bandoreke mezin li ser dabînkirina pêdiviyên meha rojiyê kiriye. Xwedê tişt nematên kirîn biha bûne, tinankî ewlot kirê bi 1000 weraqî, kîloa bajana bi 3000 bi 4000 ye, tiştek nematê kirîn. Niştecihên deverê gazinan ji kêmbûna da hatên xwe dikin, got beramberî buhabûna di nava bazarê de nayê beramberkirin. Karê me qehweyê, qehweyê dişolim, şeğîlim. Rojam 6000. Ana wekar em rojînê du me çû dal mertedêra ki 4 hêka ev 8000. Li aliyekî din ji ber nekontrolkirina nirxê kel û pelan di nava bazarê de nirx li her firoşgehekê ji ya din cuda ye. قانونا مجي اف بوي عرض وطلب يعني مسوق كري حر ام جي دشوبين ام دبين دماغ بچكي يعني زياده بون تيد هي السعر ده ام وانا فاتجا وقت تجاري ولو ام مخالفه دكن Meha Remezanê ji bo hemwelatiyên Sûriyê bi giştî meheke cuda ye ji mehên din. Şîniyên Qamişlo weke hemû hemwelatiyên Sûriyê tevî şert û mircên dijwar ên got dever tê re derbas dibe, hêvî dikin got ev meh bibe meha aramiyê û xweşiyê. Zana Umer dengê Amerîka, Qamişlo.